Piştî ew êrîşê ku hatin rûdan li ser aliyên Til Rifat û Şehbayê, koçberan berê xwe dan herêmên bi ewle, herêmên Rêveberiya Xweser. Ji xwe ev zêdeyî 15 roj in ku koçber berê xwe didin herêmên Rêveberiya Xweser. Ji xwe li ser asta Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyeyê jî koçber li gelek deveran bi cih bûne. Wekî Kantona Cizîrê jî ji xwe aniha em lê bajarê Qamişlo ne, yek ji navendên ku koçber lê bi cih bûne. Ji xwe ev navenda ku em lê jî li vê derê rewşa koçberan pir zehmet e. Koçber di xaniyên ku hînakê ne amade ne li vê derê bi cih bûne. Zêdetirî 100 malbatî li vê derê bi cih bûye ku ew jî ji aliyê Til Rifat û Şehbayê koçber bibûn. Bi rastî jî aras yanî rewşa koçberan li vê derê pir xirab e. Koçber heta anha di rewşeke pir zehmet de jiyan dikin. Mazot tune ye, em bêjin alîkarî heta anha ti kes alîkariya wan nake ji bilî rêveberiya xweser û saziyên civaka sivîl li gorî derfetên heyî jî alîkarî ji va kesan re pêşkêş dikin. Ji xwe anha jî koçberek li gel min e ez dixwazim peyama wê bigirim çi astengî dîtin dema ku hate vê derê. Dema te baş be. Ehla û sehla. Hûn wekî koçber hûn hatine bajarê Qamişlo çi astengî dîtin çi bi wer çêbû helwestê we çi ne? Wela ewil de em mueyfîn bûn. Em paşê hatine Şehbayê. Em wekî heft sala em Şehba bûn. Paşê me dî nişkav de cêşê her kete kete ser me. Paşê em em reviyan. Sê ro em a rêkê de bûn. Qiçikê me zariyê me gine xweş bûn. Di qiçik rêkê de mirin. Qiçikê jinegê rêkê de çêbû. Yano me pir zehmet kişand heta em gihîştine vê derê. Û birayê min jî dew di zariya xwe yî henê û di jina xwe yî henê. Navê xwe Qudsî ye. Em hatin weney karê hevala de bû şon de ma. Em ne zaninî girtiye, em ne zanin kuştine, em ne zaninî hebs e. Em dixwazin em xeberekê jê bîsin. Hege yî xweş e, ge yî girtiye, ge Xwedê neke yî miriye em dixwazin em xeberekê bîsin. Û em her kes vegerine ser ciyê xwe û welatê xwe. Çar û sê ro em rêka bûn û sar bû û siqa bû û zarokê me bi diyektorê hatin. Dinya cemidî bû û zarok gi me re nexweş bûn. Em hatin vê deyê jî zehmet e. Ne mazot heye, ne bên tiştek tune ye. Av saetekê royê tê av tune ye. Ê vê derê distan e. Çeley nêzîk tê zarokê me nexweş bin, hekîm gerek e, mazot gerek e. Kes me re ti karî nake û dernake. Ya dê hêviyê we çi ne, daxwazê we çi ne ji bo ku hûn vegerin welatê xwe? Em dixwazin em vegerin cû warê me yê li Êrfînê ye, em terka axa xwe nakin yanê. Herg em tên em nav wana de namînin, em tên alê me manê em ji bo em vegerine cû warê xwe, cû warê me yê heye. Em dixwazin em herin li malê xwe, ser darê xwe, em herin Efrîna xwe, em li vê derê nebin. Ez dixwazim vê jî bînim ser ziman ku wekî ser asta kantona Cizîrê li gorî amarên Rêveberiya Xweser yê ji bo koçberan çêkirin heta anha wekî ser asta kantona Cizîrê 5346 malbat li vê derê bi cih bûne zêdetir 25,000 kesî ku berê xwe dane herêma em bêjin kantona Cizîrê û li vê derê bi cih bûne û roj bi roj jî hejmara koçberan li vê derê zêdetir dibe.